Babetê germê evroke serdana dîrokî ya evê carê ya Serok Barzanî ji bo Vatîkanê û civîna gel Papayê Vatîkanê û Serokwezîrê Vatîkanê her wisa nûke ji amadekarî têne kirin bi gel berpirsên bilind yên Îtalyayê. Babetê hem evê rewşa Rojavayê Kurdistanê hem jî pêkvejiyan wekî sentereke girîng yê pêkvejiyana olî û netewî Herêma Kurdistanê bête nasandin. Ez ê gel berêz Heysem Petros Şemûn Çalakvanê warê Kristyanan li sertaserî devera Badînan. Bi awayekî rasta xweş dihokê digel me de ez ê behs bikim. Gelek spas ku tu digel me de yî berêz Heysem. Cudahiya kesatiya Serok Barzanî û bi giştî eva li Herêma Kurdistanê heye digel serkirdeyên ev ê li Iraqê xwe bi serkirde dinasin yan jî li ser asta Rojhilata Naverast çi ye yan jî çawa ye di biwarê pêkvejiyana olî û neteweyî li ser asta Rojhilata Naverast? Belê. Keko Slav ji Duhokê, Duhokê befr û baran, Duhokê tezî bû cenabê hewe jî. Her bijî. Rastî em berî biçine ser vê babetê sê xalê giring tê de hene. Ev babetê te îşaret kirin. Êk Papa Fatîkan, Papa Lawa çardê Emerîkî ye, cinsiyeta wî Emerîkî ye. Li 2025 hatî hilbijartin. Du, Kurdistan taka welat li navarast hikûmet û milet piştevaniya pêkvejiyanê diket. Sê, Serok Barzanî ne tê tehsîbkirin wek merceekê Kurd. Belku merceekê Kurdistanî bo hemî ol û netewêt evê li Kurdistanê jin çî mesîhî bit, çî êzîdî bit, çî misilman bit, çî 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 ayînekî dî li Kurdistanê hebit, xwe heker bê ayîn jî hebit, ew bi xwe hisêb ket Mesûd Barzanî anku Serokê Barzanî ew ew kes e piştevanî wê tê kirin. Ev roke me dît wek Fatîkan resmî daxwazname bo cenabî serok yê virî kiriye wêrê. Çunku zanit serok Barzanî ji wan serokêt li nava rast an li cîhanê piştevanî hemî ol û netewê tête kirin. Ev rewşa nûke li Rojava an ku li Sûriyê peyda bû, bi tenê li evan dewleta li vêrê Serok Barzanî yê pê re bûy. Rewşê dijî bo malûmat jî Fatîkan tirsekê hey Mesîhî li wêrê jî hey. Ji ber hindê êk xala jî ez bêjim dê gel hebit dê behsê gel Serokê Barzanî aye ew Mesîhî li wêrê diçê mesîrê wa ête kirin. Çûk bi hezarate Mesîhî nûkel mantaqê li Hesekê teyn gundê cemaetê Mesîhî gelek wê teyn li derve Hesekê tên aya dê çî rewşê wa ête kirin. Em zanin ev ev Daişin û çawa çawa gel xelkê me li deşta Mîsil hate hate kirin ev her ew in yê çûne li wê rîjîk erê dê rewşa ew Mesîhê li wê deverê diçi lê êt. Ji ber hindê ev rok girîngiyekê mezin bî Papa Fatîkan cewabê Serok Barzanî kir wek Papa Fatîkanê ya ya Mesîhiyeta Katolîka ya duwê jî Emerîkî Vica berêz Heysem ez şêwazê kirdarî û axiftin ku gela cara yanî hind welat hene û gelek kesayetî jî hene behsa pêkvejiyanê dikin lê bi kirdarî ew pêkvejiyane nîne. Bo nimûne yekem bi nimûne bêjî. Gela cara wextê ew pês dikevin êdî zulmê li hemî pêkhateyê dî dikin. Lê çi cara me tiştekê wisa nedîtiye. Di xweşî û nexweşiya de Serok Barzanî û serkirdatiya Kurdî heta li şoreşên yek li dîf yek yên êdî yê li Kurdistanê çêbîn li ser asta herêmê hewl dayne. Dema ku bi hêz jî dikevin hemî gava pêkhate jî diparastî bin. Li ser vê xalê bi taybetî jî ev astê pêkvejiyanê nû ke li ser asta Rojhilata Naverast di çi astekî de ye, dişên di van seredana de hêjta pêş bixin? Keko tu zanî çawa heker em pîçek nav dîrokê biçin pîçekî ne gelek jî. Heker em sehkene şoreşa Kurdî an ku bêje hereka Kurdî salê 61 dest pê kirî. Gundên me Mesîhî xil toxî bîn ji ber warî bigire sapnê bigire heta şêla dizê û heta nêrwa û rêkan xir toxî bîn xir Mesîhî bîn. Êk roj. Manê wan gunda me me Mesîhî hebûn, gel Emnê hebûn, gel Refîq hebûn, gel Be'sîya hebûn, gel hemî hebûn, wek hemî welatê di Kur Iraqê de. Êk Mesîhî jî nate kuştin. Du, heker em sehkene piştî serhildanê, ta ke Hizb Partî Demokratî Kurdistan mastirîn piştevaniya el Mesîhî tête kirin ji hemî ehzabêt navarast ne li Kurdistanê, navarast li Iraqê, li Sûriyê, li Tirkiyê, li Misrê, li Lubnanê ta ke hizb e û ta ke hikûmet e. Heker em sehkene bernamecê van van dewleta. Êk ev e Iraq li vê li Bexda. Li 2003 biryar da. Hindek rêveberê di roşenbîrî û rêveberê di ayînê di mesîhî veken li deverê elesas pitir deverê di mesîhî hene. Perlemanê Iraqê biryar da Hewlêr cêbecê kir. Hindek biryarê hene e heke tu sehkiye kaxeza perlemanê Iraqê biryar diwa hemî kaxezin biryarin bes aya cêbecêkirin Sifr e. Ne êkî sedî, sifr e sedî. Ev e 2014 heta nûke deşta mîsil. Ev e Tilkêf 20 deqe ji dihokê dîr e. Çunku, çunku pêşmerge pêşmerge li wêrê nînin, xelkê me mesîhî bawer nîne biçite wêrê. Ev e Tilkêf 20 deqe li vêrê. Manê Daîş xilas. Yani Kurdî em çên bêjin her cihekê pêşmerge Kurd lê nebin, Kristiyana bawerî pê nîne li wêrê bijîn. Yani her nîşkekî ve rengê hêrişî wan bête. Bizabit dabote bizabit dabote işaret kem ên me servî. Çi erd pêşmerge nebit wek em Mesîhî, Kildanî, Siryanî, Aşûrî û Ermenî jî me ebed bawerî pê nîne. Neşêd heker serê xwe didin bin balîvkî bin vid. Ev e mîsil. Ma nano ke elesas methê mîsil mîsil kenim mîsil arame û mîsil xweş ye. Kerem ken me berê şerê Daiş me teqrîben 200 hezar kes li senterê mîsil hebî mesîhî. Noke êk xêzamtin li wêrê heye. Ew jî birojê çi tena mala xwe êvarî li dihokê. Ev biryaret ev biryaret dewletê dî hemî kaxez in. Ji ber hindê Papa Fatîkan zanit biryaret Barzanî, biryaret Serokê Barzanî hemî waqe in. Hemî cêbecêkirî ne. Êdî ew biryare ew biryare biya taybetî jî sîstemek ku heta hikûmet jî yê kildîf yek heta kabîneya nehê jî yanê kabîneyên dihatî jî dê li ser wan biryaran biçin. Beşdarî pêkirina pêkhateyan û bi taybetî jî Krîstiyanan heta Di babetê biryardanê de hikûmetê de dam û dezgehên hikûmetê li dîv daxwaziyên Krîstiyanan e û qet hebûye yanî Krîstiyanan bi xwe daxwaza postan nekiribit lê serkirdatiya Kurdî bi taybetî jî li dîv raspardeyên Serok Barzanî post bi Krîstiyanan dabit da ku êdî bawerî pê hebit eger biryar bêne dan ew beşdar bin ne li ser wana bêne ferzkirin. Manê ev ev xale hilbijartinê vê domahîkê me me dîtin. Me dîtî çawabîn. Ji ber hindê xelkê me xelkê me zanit me piştevanekî hey merceekê gelek caret bêjim merceekê bo me mesîhî qewîtir ji hemî erda. Çunku Serok Barzanî ye. Heker arşekî jî hebit li deverê mercea me Serok Barzanî ye zî cêbecê kirin. Ji ber hindê me piştevaniyê hey. Dam û dezgehê hikûmeta Kurdistanê xoşhalî ve me wezîrî heyn, me qeymeqamê heyn, me mudîr nahîd heyn, me rêveberê heyn, me wekîl wezîr heyn, me mudîr amê heyn. Ev li Kurdistanê. Kerem ke Bexda ji bilî wezîrekê me hey, me çi heye? Me rêveberêkê qotabxaneyên me li Bexda nîne, rêveber. Çunku ewa îman pê nîne. Ji ber hindî xelkê me wextê wextê raportê kenîsît me jî wek wekî raportekê çunku her her salê carekê du cara gel Fatîkan kom bin. Raporta ser Kurdistanê virêken. Eva raporta cêwaziye gel raporta Baxda û Mîsil û Basra û Ramadiye. Ji ber hindê ev raporta serkêşiyekê xweşiye bo Papa Fatîkan ji daxwaznameyekê fermî bo Serok Barzanî virê kiribî. Gelek spas berêz Heysem Petros Şem'ûn çalakvanê warê Kristyanan pawekê rasta xwe ji Dihokê digel me de bûn. Spas bû we.